Belê temaşevanê nêja ev civîn ango rêkxistina hevkariya Îslamî derveyî şermezarkirina Îsraîlê wê karibe helwesteke çawa nîşan bide. Welatên vê navçeyê ku di heman demê de endamên vê rêkxistinê ne wê karibin bi çi rengî rê li ber bigirin ku ev şer berferehtir nebe û gelek pirsên din jî ez ê ji birêz Profesor Doktor Hasan Oktay bikim Serokê Navenda Kafkasamê ji Enqerê li gel me ye. Dem baş birêz. Welatên Hoş bulduk. Ankara'dan herkese selamlar. Welatên hevkariya Îslamî niha civînê de ne. Dikarin bandoreke çawa li rawestandina şerê Îran û Îsraîlê bikin derveyî şermezarkirinê? Evet, kınama dışında önemli Belê ji bilî şermezarkirinê civîneke ku li benda encamên dî jî dimînin jê têne hêvîkirin ku îro roja nehemîn e ya êrîşên Îsraîlê bû ser Îranê û di rojeke wiha de ev civîna Rêxistina Hevkarî Îslamî li Enqe li Stenbolê birêve diçe û berdewam e jî îşev jî wê Erdogan û Ebas Iraqçî Wezîrê Derve yê Îranê wê hevdîtinekê encam bidin. Li vir de dan şermezarkirina wêdetir wê hindek biryar jî bêne wergirtin. Ji bona ji bona rêgirîkirina li êrîşên Îsraîlê bo ser Îranê wê hêviyek hebe bihêvîkirin yanî ez vê peyva bihêvîkirinê bikar tînim ji bo ku ji ber ku dixwazin bidin rawestandin. Ev êrîşa Îsraîlê bo ser Îranê êrîşeke ku nayê qebûlkirin. Bi taybetî jî di derbarê kontrolkirina wê bernameya atomî ji sala 79an heya niha cara yekemîn ku di asteke bilind de hevdîtin dihatine kirin û hevdîtina pêncem bi dawî bû ya şeşem de bihate kirin û ji aliyê Îranê ve ew grûpên ku li dijî vê rêkeftinê li ber xwe didan û Îsraîlê jî ev pêvajo sabote kirin, wisa kirin ku ev şere dest pê bike. Niha ev şer jî ka dê veguhere şereke navçeyî, mijareke ku ji aliyê her kesê ve tê çavrêkirin û rewşeke ku wê bandorê li hemû welatan bike. Lewra jî welatên Îslamî dixwazin hêza xwe li ber çav bigirin û bi hev re kar bikin. Piştî ku ev civîn bi dawî bû, hinek biryaran werbigirin û wan biryarên xwe cîbicî bikin ku eger bi israr van biryarên xwe bi cih bikin, Îsraîl jî dibe ku li vê navçeyê dev ji êrîşkarî dixwe berde bi taybet ji bo Îranê. Bêguman hûn li hêviyê ne ku derveyî şermezarkirinê biryarên girîng ji vê civînê derkevin bibin sedema ku Îsraîl gava xwe paş de bavêje. Lê dema mirov li li rewşa welatên misilman dinere, mirov piçekî tertûbelaviyê dibîne, helwesteke yekgirtî û bihêz heta niha derneketiye bi rastî. Dikarin biryarên çawa wergirin ku bihêlin Îsraîl paş de vekişe? Belê, her weke ku we jî got welatên Îslamî belave ne, dema ku Erdogan jî gotara xwe pêşkêş kir taybet bal kişande ser vê yekê û got ku Netanyahu dişibe Hîtler û ji ber Hîtler Ewropayê gelek tengaviyên mezin jiyan kirin, hişyarbûna hest ji bo ku hestên Ewropiyan bixe nava liv û tevgerê gotinek li ser Hîtler da kir, nimûna wî anî. Niha welatên Îslamî belave ne lê eger ku hêza wan li ber çavan bê girtin û eger bi awayekî hevbeş kar bikin, herî kêm dikarin ku di derbarê Amerîka û navçeyê de biryarên wan yên ji bûna navçeyê dikarin biguherîn, dikarin biryarên mayîndeyî bigirin û encamên mayîndeyî bi dest xwe bixin. Wê îşev piştî ku encamname ragihandin, wê em bibînin ka dê bi hev re tev bigerin yan na. Di vê civîna li Stenbolê de eger daxuyaniyeke ku bandoreke baş bike nebe, wê demê şer û pevçûnên Îran û Îsraîlê wê mezintir bibin. Lê di encamê de jî eva pêşhateke ku wê bandorê li hemû Rojhilata Navîn bike, welatên Îslamî jî wê wan derfetên xwe yên enerjiyê li hemberê Amerîkayê weke weke hêmaneke hêmaneke zextê wê bikar bînin. Lewra niha ji bona ku cudakariyeke di warê mezhebî de ez vê yekê nabêjim lê ji 79an heya niha. Ew hewlên şoreşê yên Îranê re mijarek bû ku ji aliyê welatên Îslamî ve nedihate qebûlkirin. Li aliyeke din ve hinek welatên Îslamî hinekî xwe ji Îranê diparêzin ji ber mijarên mezhebî lê ku çarenivîsa Enqerê û çarenivîsa Tehranê yek e û weke rewşeke ku divê hemû welatên Îslamî li dijî wê rawestin, wiha got Erdogan, Lewra piştî ku li hemberî Îsraîlê helwestek hate nîşandan, Îran jî wê lazim e helwestên xwe li ber çavan re derbas bike û welatên Îslamî jî peywendiyên xwe yên li gel Îranê li ber çavan re derbas bikin. Ji ber ku li Îranê sîstemek heye hem sîstema ruhanî ye û yek jî ya serokkomariyê ye. Birêz Oktay rayedarên Tirkiyê gelek caran di daxuyaniyên xwe de dibêjin piştî Îranê dora Tirkiyê ye. Çima dora Tirkiyê ye? Yani ben de sizin gibi hayret içerisinde bu Ez jî weke we bi nava şokekê de min ev daxuyanî guhdar kir. Tişteke wiha nîne ji ber ku Tirkiye welatek e ku li cîhanê xwedî aboriya hevdemîn e, duyemîn hêza NATO'yê ye û dema ku dîroka Tirkiyê li ber çavan bê girtin û mirov wiha bibêjê wê demê ew baweriya li hemberî van bûyeran wisan xuya dike ku baweriyek nîne û Bi birêveberên wiha Tirkiye nikare bê birêvebirin. Rewşeke wiha derdikeve holê. Niha Îsraîlê eger êrîşên xwe yên bi vî awayî zêde bike û mirov bibêjît ku wê Îsraîl wê demê ku pêwîst bû bibêjît ez ê xezeba Tirkiyê bi ser xwe de bikişînim û mirov rabê bibêjî van axaftinê wiha bibêjê û bike rewşek nîne ku ji aliyê Tirkiyê ve bê qebûlkirin jî. Gelê Tirkiyê tevî vê atmosfera tirsê Bersiva pêwîst wê bidine Îsraîlê. Ya rastî Tirkiye eger bi awayekê bi biryardarî li hemberî van êrişên Îsraîlê raweste û Îsraîl raneweste, wê demê pêwîst e rêveberên Tirkiyê jî xwe li ber çavan re derbas bikin. Eger Îsraîl di cîhanê de welatê herî bihêz jî be, gelê Tirkiyê gelek tekoşîn li hemberî gelek împaratoriyan kirine û dema ku mirov wan her du xalan bide ber hev, Tirkiye zêdetir tevî ku hejmara xwe kêm e jî xwedî derfetên zêde bûye. Li dijî Împaratoriya Osmaniyan li Malazgirtê şerê Alparslan wan hebû û dû karîne ku rûbirûyê wê împaratoriya mezin bibin. Ev daxuyaniyên bi vî rengî Tenê ji bo hişyarkirina xelkê yan jî bala xelkê bikişînine ser vê mijarê dibe ku weke hevokekê hatibe bikaranîn lê bi rastî jî niyeta xwe derbas kiriye. Mijar tiştek e ku nayê bê qebûlkirin. Îsraîlê jî tevî Tirkiyê mecalê xwe yê jiyankirinê nîne lê Tirkiye naxwazît ku destwerdanê li axê kesê bike û siyaseteke wisa bi rêve dibe ku her kes welatê xwe bi rêve bibe. Niha tevî ku ti axaftin di derbarê Tirkiyê de jî nehate kirin, lê ku eger êrîş wiha berdewam bibin û bixwazit ku xwe berfireh bike, wê demê derfetê jiyana Îsraîlê li warê jeopolîtîkî û cografî de jî zêde gengaz nabe. Lê Tirkiye welatek e ku alîgirê aştiyê, alîgirê yekparçetiya xwe welatan e. Ev tişta ku niha çêdibe hirsa şexsî ya Netanyahu ye û wiha tête qebûlkirin. Di rojên pêşiya me de û hem li Îranê û hem li Îsraîlê wê sîstem bêne guhertin û li Rojhilata Navîn wê modela Tirkiyeyê zêdetir bê bicihkirin û kareke wiha wê bê birêvebirin. Dema ku Erdogan behsa Sykes-Picot kir û behsa rêkeftina Sewrê kir, Anku got ku eva weke rêkeftina şer û xwînê bû, dema ku ev yek li ber çava bê girtin û piştî rûxandina hikûmeta Netanyahu wê aramiyeke nû were bicihkirin. Em hinekî jî behsa aştiya navxweyî ya Tirkiyê bikin, pêvajoya çareseriyê. Ev şer û alozî dikare bandoreke çawa li vê pêvajoyê bike? Ji ber heta niha bi rastî tu gaveke pratîkî nehatiye avêtin. Serokê parlamentoyê dibêje di demeke kurt de em ê komîsyonê ava bikin lê tiştek li ber çava nexuya ye. Wê di dema pêş de hinek gav bêne avêtin gelo bi lez? Belê, bi gotina Tirkiyeya bê teror re li gel pkk di navbera pkk û Tirkiyeyê de ku ew hevdîtin hatine kirin, ji bona ku rêxistina terorî pkk çekên xwe deyne rêkeftinek hebû. Di 12 Gulanê de ragihandin ku wan kongra xwe encam daye wê çekan deynin, lê her weke ku we ji got ji wê demê heya niha di konjuktura cîhanê de ji ber pêşhatên gelek mezin çêbûn, zêdetir ev mijar bi awayekî aşkere nekete rojevan. Lê hikûmet û berpirsên dem Partiyê û û li gel Ocalan jî hevdîtin berdewam in. Îsraîl jî di vê mijarê de ku pozîsyonekê werbigire li gel di navbera rêxistin û dewletê de ev pêvajoya danîna çekan sabote bike û Îsraîl jî bi ser Tirkiyeyê re rabe gefekê çêbike û tirseke wiha hebû. Lê di encamê de Tirkiye di vê mijar de niyeta xwe ya ereb baş nîşan daye û di derbarê danîna çekan de wê komîsyon bêne avakirin û çek bêne danîn û di vê mijar de Tirkiye helwesteke xwe ya zelal û aşkera heye û wisa jî dike ku wê zêdetir xwe derbixe pêş li Iraqê û li Sûriyê û û piştî piştî şerê bi mûşekaniyê Îsraîl û Îranê de ku Îsraîl li ser Kurdên Îranê de hindek hesaban dike û hindek nûçe û zanyarî ku di raya giştî de belav dibin mirovan yekan berçav digire. Mirov dibîne ku Tirkiye bi taybetî li ser dirûşma Tirkiya bê teror bi wan hevdîtinên li gel rêxistinê ev pêvajoya danîna çekan bi awayekî tenduristtir Di rojên pêşiya me de wê berdewam bibin ji ber ku hevdîtin berdewam in, tu xetimandin tê de nînin, lê di warê teknîkî de navendên komkirina çekan wê li ku derê bin, li cem kîjan rêxistinê çiqas çek hene, envanterê di vana têne îkalîkirin û piştî wê jî pêvajo wê di nava xwe de bi teqwîmên destnîşankirî wê berdewam bibin û berencam bibin. Ew teqwîm diyar e birêz Oktay. Hinek behsa dawiya vê mehê dikin ku wê êdî danîna çekan dest pê bike. Dawiya vê mehê wê dest pê bike gelo? Belê, di vê mijarê de hindeyê zanyarî hene ku di ragihandinê de têne behskirin yan jî di pişt deriyan de li gorî tiştên ku têne behskirin, di dawiya vê mehê de hindek teqwîm bêne yekkalîkirin. Dibe ku di destpêka tîrmehê de komîsyonek bête avakirin û komîsyona danîna çekan bête avakirin û lê ev ev rewşa ku ji ber Îsraîlê hat çêbûyî wê ber çavan bê girtin û ev pêvajo bê ku bixetime û asteng bibe wê bê birêvebirin û ew komîsyonên ku ji aliyê her du aliyên ve bêne pêkanîn bi awayekî hinekî bêdeng wê karê xwe birêve bibin bê ku zêde zanyariyan belav bikin wê vê pêvajoya xwe birêve bibin û û çareseriya wan pirsgirîkan jî wê bibînin ka çawa ev ev pêvajo bigihe encamê. Di hefteya yekem ya tîrmehê de dibe ku ev tişte yekalî bibe mijara danîna çekan û û piştî wê jî rêkeftin beramberê hev du bêne bicîkirin em ê bi hev re Gelekî spas birêz Profesor Doktor Hasan Oktay Serokê Navenda Kafkas Samê tu ji Enqerê li gel me bû zor spas.